Navê min Raniya bû û ez keça Hecî Hecî Silo me, bavê Şehîd Emîn û navê diya min jî Gulê ye û ez ji dêrûna qulinga me te dît û em 15 bûn, pênc xort û 10 keçik. Du keçika emirê Xwedê kiriye, Fatimê û Asiya û me vê dî hemû li heyatê ne û cihê me xweş e elhemdullah. Û bi zarokiya xwe de heta êvara em çûn miherk dileystin. Me xwelî ji tenûra derdixist em miherk dileystin. Ez bûm Hikmiya Mûsa digotin Hikmiya Fixirî bû, Wesfiya bû, Zeynebê bû, Qeşemê bû, Semîra bû, ê têne bîra min, Refîda bû, ev têne bîra min. Û Xwedê û silavê min hemû ka hene jî ê hevalê min ê berî hemû çika ez nema nema tê bîra min. Û em di mal de Xwedê em dîsa em di mal de jî em hetayê vare dileyîstin. Em xwe û birayê hevdû jî em bi hevdû re dileyîstin. Em bi hevdû re çûne dera bes me nexwendiya. Me ji ber li vê dê medrese nebû. Me divabû em herine medresa. Medrese heta sefê şeşa bû. Xort çûne medresê bes keçik neçû. Diçûne Tirbespiyê. Peya feqîra çûne Tirbespiyê xanî li wê dê kirê dikirin. Şixul zehmet bû em neçûne medresê. Bavê me ji me re nebûwe kelem. Bêjin wela em neşiyane medresê ferqa keçika û kurika bi Xwedê bavê me nekiriya. Diya me nekiriya, birayê me nekirina. Bes şixulê me bajar bûn û em dûrî bajara bûn. Niha got nêzîk bane belkî em çûbane. Ji ber ê ji me biçûktir hemû xwendevan in, hemû mihandis in elhamdulillah. Xwendevan in heme şikil am ji evê dî piştî min re hemû xwendevan in. Nabêjim yek do belkî xilas nekiribin bes ê dîtirê hemû ka xwendiya. Zarokiya xwe 24 saeta em li wara dileyîstin. Xwedê xwe hekem heye niha ji derve ye dibêjinê de xêr ye. 24 saeta li qolîka min bû Ez nav zaroka de dileyîst. Ez mezin jî bûm. Diya min digot ji nav çavê min bibe û here. Û heta em dihatine malê wellah şixulê me giran bûya bû. Lê heyata me ya mal jî xweş bû. Heyata me ya mal gelekî xweş bû. Me gotiba ne çi dê û bavê me ji me re nebûne kelem. Xwedê rojekê birayê me ştegalîkik negotine me û xwaka me jî ştegalîk negote hevdu. Elhemdullah heta niha. Û tu sax wela ev tiştê ne bîra min. Bes xweşiya me jî hebû ha. Me birakî min hebû 24 saeta henek dikirin. Ê ji min meztir. Ez ê niha leqtekî. Em çûne me herî çêdikirin me xanî çêdikirin. Hingî kerpîç bû. Me xanî lê dikir got yeka Helebî hate mala birayê xwe cîranê me bû. Got wela Emîna Helebî hate me got me çin fala vekin. Gote fala min jî qedeha min jî bin û herin. Em çûn birayê min ê mezin hat. Bêjinê de Mehmûd got dibêje kanî Sedîqa û Raniya dibêje me çûne nabêjî de ewlî. Dibêje wela çûne cem Emîna Helebî fala vekin. Dibêje hem ez ê çim falekê li cem Emîna Helebî vekim. Heka rast got rast in îte fal. Ma wekî dîtirê ji ku fal rast in. Dibêje wiha ma em ê di ber te re bin. Tê niha çê bêje ma Kurdistanê çê bê a no. Kurdistan ew ji ku zanê Kurdistanê çê bê a no. Em zanin me ji ser çi vekiriye. Ev hetayê vera ev ştegalî bûn û di mal de gelekî me re mieleq bûn. Birayê me gelekî hijmet kirin û niha jî bi Xwedê min nikarin gazinekê ji birayê xwe bikin. Bi Xwedê em dihatine malê diya me sibeha nîsk çê dikir. Hingî tifik bûn tê bîra em tifik. Nîsk çê dikirin û xwarina sivik jî tanîn. Me hemû kar te dît hinekan dixwar hinekan nedixwar. Û nîrwa û serûpê wele çê dikir. Exlebê mele ve vim hij serûpiya dikirin. Serûpê çê dikirin, mehîr çê dikirin, nîsk çê dikirin dîsa bêjinê de çi nehk û genim çê dikirin. Tiştê wilo hemû çik vêje firavîna çê dikirin. Bavê me pezê me hebû û şivanê me ji xwe mal bû. Şivan 24 saeta bi şivên re bû bavê min û berxê rebta jî dikirîn me di ber re xwedî dikirin. Em 24 saeta bavê xwe re bûn em keçik. A em 24 saeta em li ber berxa bûn, em li ber qêz bûn, em li ber berxê rebta bûn. Xwedê min 50 berxe rebta xwe dît kir û 103 sewale me bû û du çêleke me bûn. Êmê va qeza çêdikir. 13 saliya xwe de min got em Xwedê me me hemû kar di vê hewşê de kir. Got 13 saliya xwe de em ketine ber kar de. Şixulê me bû. Tedî bavê me li ber pêz bû. Şivên re bû. Şivanê me ji xwe mal bû. Û ew li çolê bû û diya min jî wela feqîra diya min şixulek nema got mal de nekir. Bixçe diçandin, şînî diçandime, çû ji bixçe tanîn av ji ciwa te dîtin ji cema çû nav bixçe ne di hewşa de bû. Niha bi dîne mo tiştin rehetiya. Cema bû li çûn wa da şînî ew diçand xidira ew nakê me çû tanî arî dikir. Dergûş bû, zarokê wê hebûn, em 15 însan bûn, şixulê wê zehmet bû gelekî. Diya me jî gelekî teebî feqîrê heyata xwe de. Û wekî dîtirê bi Xwedê em 15 însan vê hewşê de mezin bûn, rojekê yekî ji me dengê xwe li yekî nekir. Eyn dinyayê seekî de bigerha însan weke birayê me henûn nebûn di dinyayê de. Yek ji yekî henûntir xwe û bira carinan qersiya dikin ewa dikin mala me de ew nebû. Bes birakî min hebû hingî henek dikirin. Ku me newêra min derkevine ji derve jî Evdila. Xwedê ev qahêt min û Evdila û Sedîqa çêkirine. Ev hewse ê me kevir ji civa cehda anîm teke tora û me anîne me çêkirine. Carê riya me teng bû û me hewş çêkirin. Xwedê xwe hem namez ji min meztir feqîrê heta êvara kerpîç dibirîn. Xorta dixwend. Hingî xorta dixwend ne li malê bûn mecbûr bû keçika dikir. Bes Evdila gelekî li mal de teebî. Û Xwedê em cihê me dê û bavê me hijmet kirin. Qedrê me digirtin. Û Xwedê kes nema jî got nanê dê û bavê me nexwar. Elhemdulillah ew hemû bû keda got dayî xelkê înşallah cihê wa cinet e. Û her kes jî zanê xelkê nanê dê û bavê me xwar. Û bi Xwedê ya bo heyata me ev bû. Heta êvar em dileyîstin dixênî de wela em direqisîn behtirî xwe. Wela li Elî Bedranê dawet bû ez û xwe xwe ya mezin em li vê hewşê direqisîn. Me pez êm dikir min û ya ji ya xwe biçûçiktir me deydîk çêkirin. Dixênî de heta pez êmek dixwar me êmî dî dayrin min dihat. Me hej dinyayê nebû. Bes me hij hevdû jî dikir. Û bi Xwedê hevalê me jî hemû çik ê di wî wextî de hevaltiya bi rastî bû. Heta niha jî. Heta niha jî hevalê me yê gund hevaltiya di gotinê de Wesfiya, Refîda, Semîra, Qeşemê, Fixirî, Tenzîla, Hikmiya, Semîra, Xalîsa, em û Zeynebê, Sedîqa vê cil her du xweyê min in. Xwedê em ev qe bi hevdû re çûneke hiniyê em bi hevdû re dihatin. Aliya, Kamila, ev vê cem hemû ev nifşek bû em bi hevdû re çûn û dihatin. Şemsa, Eyhanê vê cem me nofek diçûn me nofek dihatin. Carna em li riya kehniyê te dît Henefî weke Henefiyê ye kehniya me bi horgiya. Em li hêviya hevdû diman heta ew av me firaxê xwe dagirtin û bi hevdû re dihatin. Cilê min û xwehê me me exlebe cilê me ji hevdû bûn ya min û xweha min a mezin. Û îde vê taliyê me ji hevdû çê nedikir me digot daqene em wa bibedilînin. Mesela yek em herine dawetekê ew ê ê min li xwe kê ez ê ê wê li xwe kim. Me wilo kirin. Û bi Xwedê keçika jî ê kê nebane çûn ê dîtanîn. Em hemû feqîr têr li cem me nebû hingî. Me nedigot keça filan keso çima halo ye û ew wan nedigote me, me jî nedigote wa. Ti kesî keçikê gund hingî tifaqa wa hebû, hij hevdû dikirin. Min dibêjime te bi Xwedê em hemû çûne kehniyê û em dihatin ji kêfê wa pê ve nebû. Û gom dihatine malê jî şixulê me yê malê bû. Xwedê heta saet 12. Birayê min ê ji meztir carna dihat digot ka min dîkî bigurên. Me dîk digurandin xênî da. Digot diya min razayê me ji dîkî xwe bêne. Me dîk digura. Me êvara nîvê şevê çêl kir. Rehmetiyê bavê min pez dibir ji vê hewşê. Me dihat hewş di me. Me ne sibeh li me hebû ne êvar li me hebû. Bes heyata me xweş bû. Em dibetilîn lê elhemdulillah şikir ji Xwedê re zarokê me negihane vî wextî. Kehrebe nebû. Vê taliyê kehrebe hat. Em mezin bûn kehrebe hat. Em ne li mal jî bûn em çûbûne baneyiya ser pêz kehrebe hatiye gund. Ez ne li gund bûm wextî kehrebe hatî gund. Û Xwedê yadê me şixulek nema got me nekir. Ê keçikê berê şikil am ha ne ê niha em tenê ê gund se'êkî weke me bûn. Em çûne pûş, em çûne paleyiyê. Wela ez neçûme pembûa, şixulê me hebû ez neçûme pembû. Şixulek nemaye got me nekiriye. Me lihêv girê dan, me doşek girê dan, me hirî dişişt levê kehniya, me cil dibirin dişiştin, me firax dişiştin. Min û Eyhanê û gornê Eyhan va cîrana me la min bû. Û navê Fixrî. Me min qersî bi hevdû re firaxa dikir. Ka firaxê kî spî ne. Û me cihê xwe jî hedidandibû. Kî li wir bene me çû di berdawa. Me digot firaxê me gelek in em ê firaxê xwe li vê dê çûn. Li kehniyê. Na, em çûne çêm avê, em çûne ciwa avê, em gelekî me xanî çêdikirin gundiya. Niha mesela şeş heft xanî bi hevdû re çêkirin. Me her şev ava malekê dibir, keçikê gund. Ê vê tarê em weke du gundane ya bû. Me digot tara reşa ya me ya û tara banî me eleqetê me bi wan nebû. Em ê vê tarê çûne arî hevdû avê, em çûne hevdû arî kayê, em çûne arî hevdû herriyê, bes em neçûne rexê dîtirê. Ew jî nedihatine me ve û em jî nediçûn. Weke em dûrî hevdû bûn, çika me bi hevdû nebû. Dibêjime te birayê min ê mezin, ê ji min meztir, ê mezin hingî henûn e. Digo, got bavê min got wela heriya we heye dawetek li gund bû. Got heriya we heye got werin rehin bikin ez ê cih de seyînim. Mehmûd hat got Evdila çima we we got yaxî bela xwe veke daweta li gund me çina dawetê. Me reş kir me dilê xwe yî pê xweş kir. Xwedê cûlo ve em me texsîr nekir. Em çûne daweta em çûne şîraniya bes em neçûne berbûliya. Hin mîadê me de berbûliya û nebûn te dît. Em lê em çûne daweta, em çûne xêl, em çûne şîraniya keçikê gund. Xwedê me neqiş çêdikir, me rûyê balgeha çêdikir, me perde çêdikirin, me rûyê keneba neqişa, me bi xerca çêdikir, hineka tentene çêdikirin. Bes xwe hê min ê her dikê ji meztir Miherk çêdikirin. Axir va çarkê miherkirî ew va çêdikirin heta ya mezin emrê Xwedê jî kir miherk çêdikirin û xweha min a ji meztir niha li Stenbolê ji tavê min lê ne heta niha ew jî miherka çêdike. Çarka wan miherka çêdike. Bes min çê nekirina. Xwedê min rêk hene bê xwe em neqişandin. Me balgeh xer çêkirin. Me me balgehê xwe neqiş çêdikirin. Me du balgeh hingî çêdikirin, yekî neqiş yekî xerc. Xwe em ne ji min biçûktir xerc çêdikirin, min neqiş çêdikirin. Her du kam hev dû re. Û ê ji me her du ji meztir bes hemû tişt çêkirin. Me ber çêdikirin bi rê desta. Min û xweha xwe ya mezin me ber me li xênî de te dîn me didanî wê zanîbû tefnê tev de wê hemû ev tayîşiya ew ê rengî ew çêdikirin. Bes min ew çê nekirina lê me ber çêdikirin desta. Hê berê mala bavê min di xênî de ne eynî yek do ji wan. Ev kehniya Arareşa ye. Em dihatine vê kehniyê avê. Ev der hemû darê hinara bûn, ê sêva bûn, ê teraqî hema çi de teamekî li dinyayê hebû dora vê kehniyê li vî bixçeyî de hebû. Û em dihatine vê dê avê keçikê gund se'êkî. Av me dihat av ji vê kehniyê dibir. Bîrê me nebû. Ev gelek kehnî di gund de hene bes ev kehniya era reşa ye. Em ev tara xwarê dihatnê de avê û şixulê me dihat lê firaq şiştin me lê cil şiştin me ber lê diştin me hirî lê dişişt çi şixulê heyî me pê dikir. Xwedê ez çûçik bû em dihatin mane em di gund de çêbûne û em di gund de zewicîn. Em dihatine de heta hem em çûçik bûn heta ev bîrê ha ew heta kehreba hatine gund me bîr kolan î de avayê me nedihat nedibir nedivexwar. Bes me dihat çayê wa re dibir avayê me ji stana nexweş bûnê bîra me dihat çayê re bes me hêdiya xwe û şixulê xwe hemû dîsa tanî de vê kehniyê dişişt. Me ber tanîn me merş tanîn te jî berê merş bû. Niha î de berê me çêbûn em dibêjin ber. Û heyata me wilo diçû. Xwedê heyat hingî gelekî xweş bû. Hevaltî hingî hebû, hingî rastî hebû. Mihof nayê feqîr em feqîr bana Xwedê cîranê me bê taştê nedişinê hinekê mast ênin hinek hinekê bêjin bila ev xêra miriya bê tiştekî dî tanîn. Penîr bana, mast bana, xwarin bana wilo diqedihan cîrane bi hevdu re. Ê îro bi Xwedê tu kes ji me ez ê niha bêjime xwe. Xwedê ez xwarina xwe bi me ji kê re belkî nexwin. Û hinek bên ne ji min re jî zarok min bêjin o xwarina filan kes e naxwin. Berê em ne wilo bûn. Xwedê bîranîna me em piçûçik bûn dihatine avê û ez û xweha xwe ya ji min meztir. Me me sibeha şeveqa Me pênc neqil dibirin û me nîrwa jî pênc dibirin û me esra jî pênc dibirin li pey hevdu. Û de nave navê em me dîse dikişa. Ji ber sewalê me gelek bû û keçikê gund şikil am wilo bû. Hemû xwe yê sewêl bûn ê hindik û ê gelek. Bes me hijêkirina hingî hebû. Xwedê carna hinek ji wî alî disekinîn heta êdî giha banewa bi hevdu re dihatine kehenî. Belkî carna em deh keçik li vê dê disekinîn hêviya heta ava me tişi dibû û em bi hevdu re diçûne malê. Em zû jî ji hevdu qut dibûn. Bes me hevdu li em dihatin li vê dê dirûniştin. Şixulê kê nebane ê li vê dê rûnihê li civatê me ji xwe re saetekê mê nîv saetê wer li gorî şixulê me. Û em ê bela bin. Xwe kehniya xorta başqe bû. Zilam nedihatine bi ser me de. Xwe kehniya xorta li baniya diraha nêkiye û ya ava wê xort ji çûnê de. Zilam bi şikil am di camiyê de bû. Xort nedihatine vê dê. Ev der hêt te dît hêt bû. Pîreka xwe lê dişişt. Cilê xwe dişiştin. Me tifik vê dê didanîn. Himî hebû. Û zilam jî nedihatine vî rixî, zanîbûn cihê pîrekaya nedihatin. Û ya pîrekaya vê tara banî jî başqe ye. Nêzîkî ya zilama ye ew jî bes ew hê çimento kiriye blok kiriye ya wê tarê. Bes ya ya Erereşa no hê tê ew kevir ew xorta hilandin û halo edilandin. Weke siya hewanêkê çêkirin. Bes fêkiyê berê eyn fêkî wek ê dêrûnê nebû. Tê bîra min. Ev rix hemû rez bûn, mêw bûn. Bixçe nicê hebûn hemû hinar bûn. Hine navê hinar bûn, sêv bûn, sêv tirşk bûn. Dibêjime te tir şikil am tirhê malek nebû te jî bixçeyê wî nebû. Wê jî her bixçekî ji xwe re dar tê de çandin. Çi mêw bana, çi hinar bana, çi sêv bana, çi bana tê de çandin. Û şînî jî rixekî diçandin ber avê. Bîr ew nebûn ber avê li ber çema xelkê diçand. Û em hemû xwedê ê kî nebane dida wa. Wela wextê em dihatin dibû berf. Em li vê dera haya banî wilo rast bû wilo kaş bû. Berf wilo tê de dirabû me xwe li piştê wilo dirêj dikir me siha xwe çêdikir. Me digot ka ev siha kê tişi berf bê. Bêhtirî xwe rojînê ev tişt derdixistin. Gotinê nizan hedmet niha li ku de ye, Xwedê pê re bê. Bes bêhtirî xwe wê ew tişt derxistin got Xwedê pişta xwe digot ka siha kî ye gelek zû di ber tişt berf bê. Em çûn û divegerihan berf hingî wext wî wextî zehf bû. Ew çêdikirin û welah em dihatin vê de hingî me henek li hevdû jî dikirin. Em pey hevdû diketin, em dileyîstin. Yekî Cêhil bûn niha cêlê niha newloke me ne. Cêlê hinî me xwe zer dikire hevdû, me henekî me çîk dikirin, em li hevdû dirûniştîn, me xeberê xwe ji hevdû re digotin. Xwedê niha ê niha yek newêrê jekê re biştexilê. Yek jekê re biştexilê çê bêje yeke dî. Eva xweşiya me ya keheniyê û ya gund wela. Wextê em çûne kay êvara her şev me kaya malekê dikişand. Gom dihatine keheniyê me bi rê de distira heta em dihatine keheniyê me xwe dişişt û heta sibeha me ka dikişand. Me ên xwe kayê xwe şûn û me çûne mala wan nêkê. Îde nexwe hemûa xwarin çê dikin mala me êvarî kayê çê kişandî û wê kaya xwarinê çê kirin me çin wê dê xwin û wê bela bî. Me hemû ka dixwar dixwe dê kehnê de dikire av de. Me xwe dişit û em çûne malê. Doya bo wela dema ez hatim xweste min zanîbû. Rehmetiya diya me hat gote me Ehmed Xelîl hatiye di halo dibêje ji birayê xwe re min got na wela ez ne ez qebûl nakim. Got çima maleke feqîr a dûrî bela ya kesekî wanî ne. Min got na wela ez ne ez qebûl nakim. Ew tê cem e Wekremo tê cem e xelkê bêje wela hejê kiriye ji ber wilo ez wî nakim. Got wela tu biya min kê law maleke feqîr e dûrî bela ya çêtir e û kêfa te ye jî. Min xwe neda berê. Çû gote rehmetiyê bavê min, bavê min got wela kêfa min tê û ez nadime ser xebera wî. Esrê min nan çêdikir li tenûrê, birayê min ê mezin hat. Got raniya min got got ez ê xebereke ji te re bêjim, min got a. Got Mihemed Xelîl halo dibêjê û kêfa min bi xwe tê. Bes wextî ne bi kêfa te bê, îre tu bi kêfa xwe yî. Ez hatim diyam gote me çi gote te çi gote Mehmûd min got wela yadê min negote Mehmûd min ji Mehmûd fihêt kir. Bes wextî bi kêfa hemû kaye xem nîne. Bi xwedî de gotina wanêkê ha êvarî rehmetiyê Hemed Xelîl û camêrek duwe dîtirê hatin. Bavê min got ma qey me bazara ma çi ez keçikê xwe min bê bazar bazara bi kesekî re nakim. Hûn çi dibê weke we ye? Got na wela divê tu tu bêjî. Rabû got 6000. Nexta min 6000 bû. Û bi xwedê îda çûn camê re hatin ez xelat kirim êvarî. Rûeyn du rojan nema jî hat êvarî ez xelat kirim. Te dûra min xelateke wilo besît keçikê gund bûn. Ê ku çûçikayê bi hevdû re mezin bûn, keçik bûn, ew bûn hatin êvarî û ez xelat kirim û çûn şixulê eyn Isbu'ekê, newê isbu'ê, isbu'a dî ez birim. Êvarî dîsa hatin hinam çê kirin, ba kirine keçikê gund û keçika hat di hewşê de li çapka da û lîyandin û ew û ev bû me ez xelat kirim û îda sibihî dawet bû. Ev bû hine ji xwe. Hine wextê êvarî hatin hinam çê kirin, gustîlkek bi min vekirin. Xeswam anî bi min vekir. Navê xeswam Fatmê bû. Hat bi min vekir û îro sibihî îro xêlê wanêkê hat çû xwe ediland. Te dîn kufêra ma kufêra wina kê nebûn. Keçikê gund bûn. Kilîl bû. Kilîl min de kirin û Û keçika bûkanî ew nake got wela heta got ê wê tarê hatin. Tevî em keçikê vê tarê bêhtirî xwe li cem min bûn. Û ê wa vê cem me digot ew tar û ev tar. Ê wa li daweta wa bûn û keçik li cem min bûn ê rexê me. Û bi xwe î dest peya birim. Û daweta min gelekî xweş bû. Dawet weke ya min xweş nebû bi cîhaz û ew a şevekê lê xistin. Daweta min gelekî xweş bû lê şiyanina misawir çûn wê cada hanêkê ê ku hesab bike wê zanibê kî ya. Çûn wê daha rûniştin û neçûne pey misawir. Heta hat Mihemed Xelîl gotibû ka misawirê we? Got gola bû derin got wer nema hêja ye. Û ez peya ji malê birime wê tarê. Û mêvanê Hemed Xelîl gelek gelek bû. Ew ê qa elemê da doram hemû peya hat û peya çû. Got ez wê naxime tirimbêlê de bila elem dora birayê min li çepka bidê ez ê peya bûkê bim. Ez peya birme malê. Ê wela wextê ez keçik bûm wextê ez birê heyatek bû û piştî em zewicîn jî heyatek bû û piştî ku xebat çê jî bû heyatek bû û piştre yek û du û sê îde heyat çiqa zaroka em hov çê dibe yek çê dibe ya dî mezin dibe heyata em hov dixeyirê. Û çiqa zaroka mihov ya piçûk çê dibe, mihov piçekî ya mezin dide paş, mihov ya piçûk ve tê girêdan. Navê yekî ê mezin xebat bû û navê ya pey re hebûn bû û navê dî Omîd Xêrya bû û Omîd û Silêman û û Hêvî ya piçûk Hêvî ya şeş in. Ê wela em çar salan mame li nav malê de li cemala xezûrê xwe. Û îca pişt re me xaniyê xwe çêkir û em cidwe bûn. Ê wala hingî hebû heyata me xeyîrî dîsa. Ez malê de jî bûm û ez vege ez hatime xaniyê xwe heyata min xeyîrî dîsa. Bes çiqa ez me ez zaroka min a dî çêbû heyata min bêhtir dixeyîrî bêhtir ez geş dibûm. Bi rastî mala bavê min jî cîranê min bûn. Û keçik û xortê wa zehf bûn 24 saeta an el cem wa bûm an ew û aîla mala bavê min elhemdulillah zehf zêd gelekî mezin bû. Salek nebû dawetek û du û sê dawetê wa çênedibûn. Min di raşa zaroyê xwe em tev de diçûn. Aîlî em hemû diçûne wê dawetê em gelekî hingî em mebsût bûn. Û bes wellah niha ekî de ne weke hingî ye. Niha feqîra me ev niha zaroyê me Sal diçê tê nego herna heflekê deverekê dawet nînin. Lê wela heyata me gelekî xweş bû. Erê em teebîn bes heyata me jî xweş bû. Lê şikir ji Xwedê re niha jî ez dibêjim û leh jî dibêjim zarokê me û neviyê me ew nake negiha nevî ew wext nexweş bi ser wa de nehat. Wextekî xweş elhemdulillah bi ser wa de hat. Hemû xwendevan în û ji xwe re çine dewama û çine dera û paqij têne malê. Û elhemdulillah wela min nexwendibû ve jî hingî kira xwendinê dida min. Min digot la Xwedêkî bixwînin. Bila nanê me nebê bes xwendevan bila heyata we ne weke ya me bê. Xwedê min bûka xwe jî anî nexwendibû. Terê xwendibû ne gelekî. Min got vînê got min got zarokên min hemû çine medresê. Wê çine dewame. Mey tu li malê bimênê tê şixulkî. Got kêfa min ji xwendinê re nayê welhî waye min bi zoreka wê çiyandiye xwendinê. Şiyan de me hedê xwend û xezûrê wê jî ji bavê xebat gola asta ji war dibin dibire maşoqê astê û dibire tirbespiyê ma hedê. Elhemdulillah niha ew jî wesfiye ew jî weke keçikê min çine bi dewamê û zilamê xwe bi hevdû re çin û bi hevdû re tên û mebsût in bi hevdû re û elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Em cudwe bûn, em hatine xaniyê xwe. Û di zaroka me bû. Bavê a çû şixul ji derve, çû vilata, çû bloka, çi şixul be ne diçû dikir. Û ez jî li malê bûm. Wela mirîşk xwedî dikirîn, malo xwedî kirîn. Min digot hema ku ez arî wa bavê wa bikim heta piçekî wedeyê me xweş bibe, zarokê me mezin bibin em bi kêrî xwe werin. Em çêlek xwedî dikir, mas em bi stilka meyan û min dibire pêşiya tirimbêla min de, çiyan de tirbespiyê min difirot. Min panîr çêdikir. Heme dibêje çi şixul, min şînî diçand. Me heme em zeytûn jê me çandin vê taliyê ji xwe re, me zeytûnê xwe jê dikirin, me difirotin. Bavê a ne li malê bû. Bes bavê a jî di heyata xwe de gelekî welahi betilî feqîr o. Bes digot hema zarokên xwendevan bin û bixwînin bila ez biteebim. Wellah çû Rimêlan mihandiza xwe nedigirt bîstro heyveheyv çû berf bû baran bû digot çilo tu diqedênê digot zarokên min xwendinê ne ez ne poşman im kêfa ez mebsût im bi zarokê xwe elhemdulillah zarokê me jî nacih bûn û biya me jî dikirin. Me nexwend, me digot la hûn bixwînin, bila em te'bin, bes bila wextekî xweşî bê ji we re. Elhemdulillah zarokên me xwendin, diya me kirin û niha hemû ji xwe re xwendin û niha hemû mewzûf in ji xwe re û em jî bi wan ser bilind in. Û zarokên mî le nacih derketîn û îro vê ci ew kêrîm tên û xwedê ez niha şixulekî nakim. Û rojeke ez nerehet bim ez şixulê xwe jî yê malê jî li hêviya keçika dihêlim. Ez dibêjim heta werin carna ya hebûnê li medresa gund de carna tê serekî li min dê ya dê ka çi dikê got ez nerehet bim wê vadên paqij kê wê careke dî vegerhê medresê wê careke dî yê serekî li min dê. Bes hebûnê gelekî min razî bû. Gelekî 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 du sala hebûnê min razî bû. Elhemdulillah ez niha baş im û ez niha ser xwe me ez şixul îre dikîm, ez hemû şixulê xwe dikîm û ew jî çine medreseyê dîsa ji xwe re her sê çarik çine medresa, çine dewama. Hemû mebsût în û ez jî bi wan mebsût im şikir ji Xwedê re. Bi Xwedê heyata me halo çû. Bes em em jî teebîn. Bes bavê xebat bi rastî jî bêhtir teebîn. Erê min şixulê malê dikir, ez betilîm, ez pîrek bûm. Bi Xwedê ava min nebû. Em bê av qeliha, bi Xwedê min av dikişa. Min lê cilê xwe bi desta dişiştîn. Û hema min gelek ezab xwar lê li bavê xebat ji min bêhtir ezibî. Ji ber ew çû ser cehda dima, xwedê berf bû, baran bû, çû va cehda, çû şixul. Bes hema şixulê min ê malê bû. Min jî arî dikir, min digot hema çilo bê ez ê arî te kim hinekî. Em ê zarokê xwe dine xwendine. Êvara dihate malê digot hema bêje zaroka bila bixwînin. Heyata wan ne weke ya me bê. Heyata me dû wextî de wilo bû, îro heyat xweş bûye bila bi kêrî xwe werin rojekê. Elhemdulillah wela niha hemû çi muwezifîn û xebat û pîreka xwe jî muwezifin mala xwe ne û xêriya jî mala xwe ye û her êdî her çarê dî li malê ne û xwedê xwedî nanê tenûrê wextî firna me carna ku me tenûr çêkir îsal tenûra xwe wela xira kir. Got zaroka dawa nên dikir min çê dikir û niha îd ez nanê xwe vê firneyê ser kehrebê wanêkê ez nan wanêkê ji war çê dikim ez pîtza tê de çê dikim bi exlebe esir e ne wextî ne şîvê ne firavînê di wa wexta de em çê dikin em bi hevdû re dirûn dixwin wilo mebsût deqine kêfa wa werê. Xwedê niha jî xwarinê berê ez havîna dîsa ez mekdûsa çê dikim ez Tirşika çê dikim, ez bacana diqewêrim, ez bamiya hişk dikim, ez mirebaya çê dikim, ez mixelela çê dikim, dibêje çi ê havîne min va çê dikin. Û stana jî payîza em xidirayê hewşê diçênim. Ez pîvaza diçênim xwe ji bo êşîn cercîrê diçênim di hewşê de ez Bexdûnis çêdim, ez xasa çênim, dibêje çi îrxa şînîkê hûr em çênim û bi havîna bavê xebat bi rastî min şara wa ji min re çê dike ne li male ilê ez îde av didim îde ez dîsa ez guh didimê de û bacaran dîsa çênim xeyara çênin em îsota çênin em bamya çênin dibêje çi jî em diçênin û ev in şixulê me yê gunda ev a. Û zarokên min jî alîkariyê bi rastî min re dikin. Bes va sala behtirî xwe alîkariyê min re dikin. Vê ez hênekî kenim wa îda ew tên dibêjin ya dê halo neka em ê halo kin. Ew alîkariyê behtirî xwe îde bi min re dikin. Ez nikarim wiliqa bi şixul min îde ew îde tên dikin. Ev birayê min ê şehîd e û min divê Kurd hemû bibine yek û destê xwe bidine hev. Û li pey xwîna şehîda bimeşin û ê girtî jî bi kêf û xweşî tev de werin û ê şehîd jî ketin Xwedê dilê dê û bavê wan ê kê xweş kê û min her li ez dibêjim Kurd no bibine yek. Ti çîk neqeba me de nîne dijmina me em ne veqetandina. Xwe û bira ji hevdu ne veqetandine, cîran û gundî ji hevdu ne veqetandine, li pey xwîna şehîda bimeşin û şehîd namirin. Û birayê min e navê kurê xwe yê mezin li ser navê wî kire xebat. Û zarokiya xwe de Emîn henûn bû. Û min qîn bi me re bû. Em çûne çolê bi me re bû, nedigot xwendevanî. Em çûne ber pêz bi me re bû. Çûne paleya bi me re bû. Me çi şixul kiribane Emîn bi me re bû. Û çû min çi wextî çû got ez ê çim li Şamê dixwend li camia. Û hate malê got ez ê gihime şoreş çim gihime vê şoreşê bavê min got kêfa te ez nabêjime te here ez nabêjime te neçe. Got na ez berî te naçim xelkê bêje kurê wî ji malê vazaye çûye. Got wela got here îşê min ji te nîye wela ez destê te nagirim tu herê ku here. Got na divê bi izna te bê heval werine pey min. Rabû bavê min got ez jî zê xeberekê ji te re bêjim tu bi ya min bikê oxir bê ji te re. Got ez xebera te deyînime ser serê xwe. Em hemû li xênî bûn. Got na rajê pakêta apoçiya di nava xwe û raşe keleşkofê jî dayê gotê bi sîlaha xwe şer kê û îda hevalê Selman ji Tirbespiyê hate pey êvara sersalê. Şîv xwarin oxira xwe xêr kirin. 91 de. Û serkeftin ji Kurda tev de re ye û şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bes zarokên min hemû navê xwe û birayê min in. Hebûnê çêbû xêr ya çû. Got bi navê min mala te ye. Emîn jî goya bo behra min di malê de heye xêriya li pey sozda çû. Û xêriya jî got em me navê min li mala te ye em hebûnê rakir. Piştre ya dî çêbû min xêriya rakir. Û hevaleke li Qamişloya Suheyla bavê min got navê wê nake bikine Suheyla me got ne wê gotibû Omîd mala we ye ew jî navê wê kire Omîd. Û dîsa şehîd namirîn, şehîd namirîn, şehîd namirîn. Û em pey soza wan heta niqdeq ji xwîna me heye. Emrê min niha 60 sal e û jiyana me bi Xwedê bi xweşî çû. Ji piçûkayiya xwe heta em mezin jî bûn jiyana me xweş bû. Em jiyana xwe ji binî nehsehan û piştî em zewicîn jî elhemdillah ez mebsût bûm. Ew zewaca xwe gelekî mebsût bûm. Û meşakilê min û wî bavê xebat ji binî çê nedibûn. Mal nîne bê qerebalix lê meşakilê me meşakil me biya kesekî nedikir meşakilê me nebûn. Û bi Xwedê em em ji dwe jî bûn. Elhemdillah em zarokê me mezin bûn. Zarok bûn yek, du, sê, çar bûne şeş elhemdillah. Ew jî bi xweşî çû û niha mezin jî bûn elhemdillah ez mebsût im bi we. Û Xwedê jiyana me gelekî xweş e. Wela mala bê qerebalix jî nîne ku ez niha hinekê li Mihsênê bêjin weke ez jî carna dibêjim hineke. Bes heyata bi niha ji ya berê xweştir e. Heyat niha ji bi gelekî ferqa berê û niha heye. Berê feqîrî hebû, zehmetî hebû, şixul hebû. Niha tu şixul nîne. Bes di keçikê niha ê rajine çemrê xwe sibaha xwe hazir kin ê çine dewamê. Pîrek wilo. Niha serê serê sed pîrekî bigirê, serê sedî 95 li dewama ne heta 25 weke min li malê ne. Ê li berê feqîrî bû, ew bû hemû ku li malê bûn, em ê zehmetî hebû, şixul hebû. Ê niha şixulê wilo nîne. Û paqijiye û xweşiye bi Xwedê emrê ez dihisim emrê min çiqe niha ne mezin e jî ez niza ev heyat emrê min çilo çû. Hemû elhemdullah di xweşiyê de. Bes tişta nexweş çû oxir bê jê re. Lê elhemdullah ez niha mebsût im. Zarokê min li malin hemû û jiyana min gelekî xweş e. Û xwe û birayê min jî li ji derve ne. Wallah li min negirin. Xwedê niza ez hem ez behsa xwe û birayê xwe dikim kel min tê. Xwe ke min li Qamişloya û li dewsa diya. Û herkê dî emrê Xwedê kirina û heftin heştin êdî hemû ji derve ne. Û çar birayê min in jî te dît Xwedê birayê min gelekî henûn in. Ez niha bêjim kî ji wan ê kê yek ji êdî henûntir bû. Heta niha hêm negotiye ê piçûk Heme Şerîf ez bêjimê de zilam. Hingî henûn bû çûçkayê xwe heta mezin bû camia jî xilas kir û va derket ev se çar sal e derketiye ji derve jî hêm ne belkî du car em negotiye Heme Şerîf. Wilo ez û ew jî wilo ke diya xwe min dibînin ew jî gelekî qedirê min digirin û ez jî welleh wilo hijwa dikim behtir jî. Û heyata min ev e û ez gelekî bi heyata xwe bi xwe û birayê xwe jî û ya zarokê xwe jî û ya der û cîranê xwe jî bi hemû kes jî bi Xwedê ez mebsût im. Û ser çava hatin. Û gelekî bi xêr û silamet hatin. Û silavê min dîsa li keçik û xortê gund tev de re hene û heçî hisa min jî bike Xwedê wa bistirênê û Xwedê zarokê me tev de jî bistirênê û silav û rêz ji bo hemûçka û careke dî hûn ser çava hatîn û bi xêr û xweşî hatîn û bi xêr û xweşî herne malê.